Destpêkê de yani ev êrîşê ku dewleta Tirkî li ser kantona Efrînê kirin li gor dayetê dewleta Tirkî êrîşekî rewa bi nav dike. Di rastiya xwe de ti êrîşekî rewa nîne ji ber ku perçên Rojavayê perçekî musteqil e ji erda xaka a dewleta Tirkî. Lê di zihniyet û di şerên ku dewleta Tirkî ana dike di ser kantona Efrînê îşgal e, ne tiştekî meşrû e. Eksî wê ana dewleta Tirkî tiştekî ji dervî meşrû dimeşîne. Heta eger tiştekî meşrû be jî şerekî wê li hemberî hêzên leşkerî bê, ne şerekî li hemberî civakekê bê, ser netewekî bê, ser medeniya bê. Lê belê di vê rastiyê de va çend va du rojên ku şer derket şerekî bêtir herî qeybê me çêbû, qeybên medeniyan e. Ev êrîşa ku ana li ser kantona Efrînê hat kirin, em weke li hemberî azadkirina a gelê Kurd û netewên tê de ku jiyan dikin em bi nav dikin. Ji tiştekî ji dervî qanûnî û tiştekî ji dervî şer'î ye. Li ser wî esasî de ev êrîşê ku ana heye wê binkeftina dewleta Tirkî bê ne serkeftina dewleta Tirkî bê. Heta wê dewleta Tirkî bi vê binkeftina xwe de wê dîrokekê bide nivîsandin. Li asta binkeftinê ne asta serkeftinê de. Ji ber ku tiştên ku dike ji dervî qanûnê heqîqeta a civakî ji dervî qanûnê dîrokî ne. Bes bela ev her kes çi hêzên ku pê re yek e, çi hêzên ku dixwaze netewa bin bixe û êrîşê netewa bike wê binkeftina wê misoger ye, binkeftina wê wê a esas e yanî herî a rast e. Ji ber wê jî ev êrîşê ku ana li Efrîn tê kirin wek berê wê li Kobanê çêbû, berê wê li Cezîrê çêbû dewleta Tirkî kir û ev ne cara yekemîn e ku dewleta Tirkî hewldanê xwenî êrîşê Rojava dike ya da Bakurê Sûrî dike. Ev çend cara êrîşê wisa çêbûn. Di va êrîşa de rastî bin ketin ji ber ku hêzekî me demokrat heye, hêzekî me yê daxwazên azadiyê hene. Li hemberî vê hêzê ne mimkun e ti hêz karibe ser bikeve. Li Kobanê êrîş kir, bin ket û destekdayînekî DAIŞ pir esasî jî çêbû û ev berçav bû. Di elamî de jî berçav bû û rastîkekî ku li ser waqeyê erdê jî de berçav bû. Di Efrînê de jî eynî wisa wê binkeftina wê hebe. Eger li kî ji alî be dewleta Tirkî bixwaze êrîş bike li hêzê menî weke kantona Cezîrê wê jê re hazir be bersivdayîna wê. Li Kobanê jî êrîş kir hêzê menî ê kantona Cezîrê jê re hazir bû bersivdayînekê bide, alikarî bide. Eynî wextê de jî Efrînê ev êrîş berdewam bike wê hêzê menî ê kantona Cezîrê wê jê re amade bibe. Wê heta alîkarîkê herî zêdetir jî em ê bidin. Ji ber ku em fikrê me de weke kanton nîne, di fikrê me de netewekê heye li bin mezera de derbas dibe a di dwa di nava siyaseta wê înkarkirinê û îmhayê dimeşînê. Yanî ev her du hêl wek xetarîk em dibînin. Em xetarê tenê ser Efrînê jî nabînin û em xetarê tenê ser Kobanê jî me nedît. Em vê xetariya çi êrîş çêbibe li kîja kantonê be em weke giştî Rojava dibînin. Weke giştî Bakurê Sûrî dibînin. Ji ber wê jî êrîşekî kantona Efrînê weke êrîşekî li ser kantona Cezîrê ye. Êrîşekî li ser gelê me ê Efrînê weke êrîşekî li ser gelê me ê Cezîrê heye. Eynî wextê de êrîşekî li ser quwetê me ê leşkerî ê YPG û YPJ û Qesedê li Efrînê wek eynî wê wextê de wek li ser hêzê me ê leşkerî ê di kantona Cezîrê de heye. Ji ber wê jî bersivdayîna me ji dewleta Tirkiyeyê daha tûjtir be û em Ti hêvî nakin ji hêzekî derdora bela ev hêz bê mudaxile bike, bela ev hêza hanê tewrê xwe deynê, bela ev hêza hanê helwestê xwe bidê nîşandan ya da bela ev hêza hanê nekeve va xatayê din na. Hêzekî me heye, hêzekî azadiyê ye û ew ê hêzên azadiyê bi hêza xwenî a leşker û bi tektîkê xwe wê daha bersivekî tûjtir wê bidê dewleta Tirkî. Em vê pêşerojê pêşiya me de jî. Daxuyanîkî berfiremê bidin li ser esasê desteyên parastinê û hêzê me nî ku di Rojava de û em bi hêvîdar in tevayî gencê me di kîja kantonê de bê, kîja netew bê ferqa xwe nake. Li hemberî va êrîşên ku li ser felsefa demokratîk tê, li ser azadiya gela tê, serî xwe rakin û daha zêtir tevlîbûnê xurt bikin, daha zêtir siyaseta ku ana tê meşandin, êrîşa ku tê meşandin karibin bi tevlîbûna xwe, bi hestê xwe nî welatparêzî karibin vê vala derxin. Li ser wî esasî bangaweziya me ji bo va êrîşên ku li ser kantona Efrînê tê kirin, bangaweziya me ji gelê me re ev e. Û helwesta me jî li hemberî mîtîngeriyê, li hemberî zuhniyeta a faşîzm wê ev be û heya dawî jî wê ev be û heya civaka me rizgar nebe wê helwestê me nî ê herî xurt wê ev be.